gelime heca dosteme brumet. Ama bu demek ki şeşi mehede hatta roja iro şeriki dijwaram derbastı bin. Efşer sermahata fert kirin divi şerida. Me gelek şehitdan, birindardan gelime koşber bu. Ve vesile em şehidi xoy kahraman birtinin ji birindar şifat xazin û gelê xwe ê berxwedir silav dikin. Bi rastî berî ku em herin Şamê siba em ser hinek mijarê ku vê ittifaqê de girêdayî ku guftugû bikin. Me dixwast ez çend mijaran wisa ji gelê xwe re gelê me re rûnî bikim. Berî heştî ez xwazim vê bêjim. Ev şer ser me hate fert kirin. Ji çarê vê mehê de ku waçaxê civînekî me li Şamê çêbû piştre gelek civîn me hevîtin me li vir çêkirin herî dawî hewlêr bû. Me dixwast ku em pêşî vî şerî bigirin lêbelê lê û mixabin ji ber ku ev şer hatibû plan kirin ji terefê gelek hêzan da û ji ber wê îsrar ser ev şera ser me hate fert kirin em giştin roja îro. Ji bona ku ev şer nebe şerekî navxwe ku jê re wisa hatibû plan kirin û ji bona ku ev kuştin zêde çênebe taybet kuştinê ê ku navber sivîlan da û kuştinê bêmane ku zêde çênebe û şerê ku pêşê wê êdî dawê wê jî encamê wê jî nebêli bû. Ji bona we me qebûl kir ku em ji herêmên ê Dêre Zorê û Reqê bikişin Hesekê û li pêşî vî şerî bigirin. Bi ser wê esasî ittifaqek hate çêkirin. Ez xwazim vê bêjim li ser mijarê ittifaqê piştî ku em Şamê vegerin em ê berferettir ji gelê xwe re baxibin. Lê bi kurtayî em dixwazim bêjim ku em îsrarin ku em destkeftê şoreşê destkeftê gelê xwe biparêzînin. Xusiyetê herêmê xwe biparêzînin. Ji bona vê jî çi destê me hê em ê bikin û ji bo vê jî hêza me jî heye û hewldanê me jî wê dewam bikin. Eva tekuşîneke tekuşînekî demdirêj e û ez bawerim ku ê gelê me rêxistina me hevalên me wê di vî şerî da ve tekuşînê de jî wekî ku bi şer de serketin berî vê di va çardeh salên dawê de ê di va tekuşîna neh ku me dest pê kirî ê di wê de jî bi ser kevin. Spas ji bo.